Ji Napolyonê yekê ta ku Jeneral Charles de Gaulle, Ferensa destekî xurt hebûye û xwediya hegemoniyeke bi bandor bû, her ji Hindistan û Rojhilata Naverast ta ku Efrîka. Digel reformên di destûrê Ferensa de û ragihandina Komara Pêncê, Ferensa li ser astê Ewropa û cîhanê siyaseta kolonyalizma berê bû diplomasiyeta aştî û lihevhatina navxweyî, herêmî û cîhanê guhert. Evan guhertinan pêgehekê bihêz da Ferensa ku digel Almanya berê binyatê Yekîtiya Ewropa bi hev re danin. Li pêşiyê bi herêmeke bazirganî di navbera her du welata de ta ku gihiştiye 27 welatan û li destpêka sedsala 21ê diravekê yekgirtî bû 19 welatan û niha jî danerên plan û pêşkêşkarên paketên ekonomî û fînansê ne ji bo pêşgirtina zirarên Covid-19. Di nav NATO de serbarî cudahiyên nerînan bi taybetî li ser mijarên girêdayî rola Emrîka bi ser Ewropa de û sistbûna koordînasyona di navbera endamên saziyê de, lê Ferensa yek e ji wan 12 welatên damezrênerên NATO. Piştî 70 salan ji temenê NATO niha 30 welatên endam hene û Ferensa piştevana zêdekirina welatên nû bû. Di Civata Ewlekariya Neteweyên Yekgirtî de Ferensa endama hertimî û daîmî ye û xwediya mafê vîto ye. Di wê civata tekaneya nêvdewletî ku hemû cîhan pêgîriyê bi biryarên wê dike, Ferensa doseyên alozên siyasî birine di nav civîn û gotûbêjên wan de û dengên piraniyê jî bo anîne. Bi hatina Emmanuel Macron bo Koçka Elysee li 14 Gulana sala 2017 sîmayên siyaseta derve ya Ferensa bihêztir ji berî wê demê xuya kirin. Les traités aujourd'hui entre les États-Unis et la Russie. Peymannameyên Amerîka û Rûsyayê ku di mawê şerê sar de wan danûstandin li ser dikirin êdî nemane. Peymannameya mûşekên mewda mamnawend ji layê Amerîka ve hate redkirin. Lê ez bi bîra we tînim ku ya ku dikeve ber metirsiyê asayîşa me ye anku asayîşa hevpeymanên Ewropî ye. Em nikarin di vê rewşê de bimînin di demekê de ku me hemû hewlek da ku ev peymanname ji aliyê Rûsya û Amerîkayê ve nehên binpêkirin. Eger bi vî rengî be em dê bikevîn nav rewşeke wiha de ku êdî rêkeftinên dualî me navegirin. Ji bo sedsaliya bi dawî hatina şerê cîhanî yê yekê, serokê gencê Ferensa, serok û serkirdeyên binakok yên dinyayê li Parîs kom kirin. Li pêş Trump û Putin, Macron rexne li siyaseta qepatkirina sinûran li ber cîhanê girt, ew siyaseta Trump û Putin dixwazin. Ferensa yek ji welatên Ewropa ye ku qurbana tîror û grûpên radîkalên weke Daeş hêrişên xwînawî li ser erdê wê encam dayne. Lewma jî Ferensa zû hate di nav hevpeymaniya nêvdewletiya li dijî Daeş bi serokatiya Emrîka. Balafirên şerî yên Ferensa roleke diyar li bombekirina cihên Daeş li Sûriye û Iraqê hebû. Piştî teqînên Beyrûtê li çarê Tebaxê, Ferensa bihêz vegeriya ve Lubnanê. Belê evê carê ne wek dagîrker, lê weke navbeynkar ji bo lihevnêzîkkirina aliyên nakokên Lubnan. L'objectif de cette visite est évidemment de faire un point d'étape sur la situation politique. Mebest ji vê serdana min dîtina rewşa siyasî ye. Helwîstê min herdem êk tişt bûye ku ew jî daxwazkirina harîkariyê ye bê encamdana destwerdanan. Ferensa xwediya hêzeke aborî û pîşesaziyeke mezin e li dinyayê. Di nav her du grûpên G7 û G20 de ye. Ji bo evî welatî, ji bo Almanya her serokekê li ser kursiya Elysee rûnîtin dixwazin mîna destpêkirina Komara Pêncê ya Ferensa û Jeneral Charles de Gaulle ta ku digehiye serokê gencê Ferensa Emmanuel Macronî hevbeşî stratejiya di navbera wan de ji bo îdaredana Yekîtiya Ewropa herwesa birêvebirina doseyên siyaseta nêvdewletî de hevbeş û şerîkên stratejî bimînin. Zinar Şîno, Rûdaw, Elmanya.